Nûrî Dêrsimî di 22yê Gelawêja sala 1894 an de li Darayê ji dayik dibe. Di temenê xwe yê ciwan de tevgera neteweyê ya Kurd nas dike. Nûrî Dêrsimî di nava Komeleya Bilind ya Kurd de ku di sala 1918 an de di pêşengiya Seyîd Evdilqadir de tê sazkirin de cî digire. Dêrsimî di nava vê tevgerê de bi awayekî çalak dixebite, dike û bi tevî Elîşêr ji bo meşandina xebatên siyasî diçe Koçgiriyê. Dêrsimî di nava pêşengên serhildana Koçgiriyê de cih digire û ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve tê girtin. Lê belê paşê bi alîkariya Seyîd Riza serbest tê berdan. Nûrî Dêrsimî dev ji têkoşîna xwe bernade û ji serhildana Dêrsimê re pêşengî dike. Piştî ku serhildan bi awayekî bi xwîn hate serkutkirin, Nûrî Dêrsimî jî derbasî binxetê dibe. Dêrsimî li vê derê jî xebatên xwe yên siyasî berdewam dike. Doxtor Nûrî Dêrsimî di sala 22 yê Tebaqa 1973 an de li bajarê Helebê çû ser dilovaniya xwe. Qebra Nûrî Dêrsimî li goristana Xanan a li nêzî Efrînê ye.